Sebira dila dêm ji gula derî veke xanima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min sebira dila dêm ji gula derî veke xanima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min. Ez kêf xweşim ne ser xweşim derî veke xanima min boy evîna te dil xweşim derî veke canima min boy evîna te dil xweşim derî veke canima min sebira dila dêm ji gula derî veke xanima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min. Doz û gazinan ji min neke derî veke xanima min derdo kulê min geleke derî veke canima min derdo kulê min geleke derî veke canima min doz û gazinan ji min neke derî veke xanima min derdo kulê min geleke derî veke canima min derdo kulê min geleke derî veke canima min sebira dila dêm ji gula derî veke xanima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min nekeve pey derdo kula derî veke canima min. Derd kulê min nayên jimar derî veke xanima min. Şev û ro mam bê cî bê war derî veke xanima min. Şev û ro mam bê cî bê war derî veke canima min. Sebra dila dêm ji gula derî veke xanima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Roj baş, dem xweş, êvar baş, silavê Xwedê li we be. Ez binî ev strana pîroz helbesta Seydayê Nemir, Seydayê Cegerxwîn û awaz û deng jî yanî va rehmetî Emo Aram Emo Aram distrê vîna, Aram Tîgran. Wêna distrê hêvîdarim dilê we be û hûn ê qusûrê min ji efû bikin bigurin. Afwan. Pardon. Ê ez îro çi karim ji we re bêjim? Wellahî ez ê tişkî ji we re bêjim. Hebkî wê fehşbûn ji tê de heye wê qusûra min efû bibirin yanî ew jî bûyerek wilo min dixwest ez bigihînim we. Bavê min rehmetî wextê Gulsûrî bû ma heta ku wextê ez û xwe xwe tenê bûn yanî mûsim dihat têra me dikir. Û ma me yanî me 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 ji xwe re meselen ya dîmeh û bizinik a mihek û bizinik me digirt bi rastî jî em bor bor dijînin. Gelekê heyata me xweş bû jiyana me li gundê Heramşero. Hûn hûn zarok jî pir bûn û mûsim jî nema dihat. Ne ev qasî wek berê bi xêr û bereket bû. Dîsê me xwe dimeşand. Lê dawê dawî islah ziraî, islah ziraî nîvê wê ji me stend. Min ê ê bi ziraetê fêm dikim û bi xwe jî zanê em ne melakê mezin ê. Bi Xwedê sê derba ne tişt dike. Çawa dibêjin yanî berê wextê islah ziraî me ne stendibû me her sal deh çewal diçand genim. Bes wextê islah ziraî ji me ji me stend nîvê wana Yanî salkê erê salkê na deh çewar. Yanî me salkê deh çewar diçand sala dî jî me dixwest erd xwe rehet bike. Yanî berê li ku derê bûn yanî berê yanî emlakê gundê me yanî em şêxê Heremşero yanî ji gund digiya heta Cada Amûdê. Cada Niqaba Qamişlo ya Amûdê û ji paş vî jî digiya sînorê ê Tiş'îriya. Ew jî yanî nîzikî girî ocaxê me Şêx Cibir e. Ê û ji aliyê rojava de jî digihe heta sînorê ê Bilêqiyê û herêmê Şêx Wan de ra ji aliyê destê çawa dibe rojhilat jî digihe heta sînorê Umbara û Hîmo Wextê Islahê ji me nîvê stend yanî heçê aliyê rojhilat heta bi sînorê Embara û Îmwana Hîmwana ji me stendin çûn xelas. Ê vî alî tenê. Ev gişî belkî ne muhim ji bo we. Ez min ji bo ku meriv têke babetê ev îca kulfet jî pir bûn yanî Xwedê zar we bêl û rehma Xwedê li miriyê we bi guşta Hûn kuşta xwedî bikin bi emrekî dirêj û tenduristîk mumtaz yanî sihet ha û xêr û bereket û çawa dibêjin bi qedr û marîfet dîn û îman. Êce wextê em bûn çawa dibin em pênc bira bûn û çar xwe bûn. Zehmet bû taban helbet me yanî em çûn ew hem çîrokê dîs jî ez ê bixwazim got karim ser herim zê herim em çûn Qamişlê bes bavê min hîn qa hîn herim şera mû jî yanî diçû ser mîra mîra mekteb hebû yanî me digot mîra yanî mekteb hebû her wextê mûsim bihata yanî emal ji war gerek bû îca bavê min diwezifandin pişka wîna gehil ewê diket Yanî gel Amûdê bû, gel Dirbêsiyê bû, gel Serêkaniyê bû, gel Hisiça bû. Heta Çaxir Bazar jî çûbûyê, gel çû Tilkoçer wan dera. Û heta derbkê li ewê dî jî salkê jî ewê li Dirbêsiyê nigî wî na şikest ket niqeba rampê. û dîwarê mistewdi'ê. Ewa yanî gelek jî ev jî em wek dibêjin perîşanîk bû. Yani çimkî ez zaro bûm min dî çawa nigê bavê min bi tib'a textorê erebî yani cebirandin bavê min qirîna wîna çû arşê Xwedê Teala min jî lê nerê çi qawî digiriya ez jî digiriyam ez zaro bûm. Erê çavê bavê mero çavê mero wek çiyakî wextê nero golo digrî yanî mero mero jî digrî. Serê kesî neyê Rabbî. Xelkê kişa gola walla wê her vegeriya dirbêsiyê bes digoyê ji ber ku nigê te ew bûyê wê ji te re belkî te bisebitîn tê nesebitan. Mesele çi ye ino ew muhra a hizbitiyê û kurditiyê bavê min berê bi wa re bû yanî di hizb de bû berê ha. Mela Mihemedê Neyo wana re bû Mela Mistefayê Hilêliyê. Erê melo bê tu ka dibêjî Mela Mihemedê Neyo ji ber ku çep û rast hebûn ê çep Mela Mihemedê Neyo wa bûn. Hîn berî Selahbidrîn bê yanî xwendina xilas kir û ji Ewropa bê. Bes kulfet mezlûm bû pir bû yanî bayê bi xwe daket fiqra xwe daket. Bes dîsî jî behsiya nedixwest yanî salama ha bayê salama ew nesebitandin daîre. Di wir de nesebitandin daîmî nehiştin yanî. Ev jî behsiya behsiya wana giş giş wa xerab kir giş. Îca ev mesele çi ye giş bê vê nuqta hanê mekteb hubûb zemankî yek hebû yek hebû mudîrê kat ê mekteb hubûb ew mudîrê han gelek nîzamî bû jê digot Ebû Elî. Îca wextê ku wext di uzê mûsim de wextê havîn bû yanî ew ça dibêjin ew dişandin deverên de yanî ke wezan dişuxilî bavê me. Yanî sê mehê mûsim xelas dibû îca dîs vedigeriyan ew ê mekteb hebû a Qamişlê Tilzîwan em çaxê Tilzîwan. Îca wî çaxî me wez wez nema hebû îca dibûn haris. Ê debkê bavê me heraset jî hesab ha dirnajê bi roj û dirnajê dikeve şev. Îca wext debnkê bi şev bû û hevalê ku jî ereb pê re bû. Rabû dibê mele bavê mele dibê mele ez ê razêm bes hayê te ji min hebe ha. Ez karim ez ê karim raz ez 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 mez razêm ji bavê min jê re got tu kar razê. Ê bavê min jî dixewre dir. Ê wî çaxî minawra a dewrî tê, dewrî a mektub hubûb ha ye, ku Ebû Elî bi xwe mudîr tê de jî tê, wana ji xew ranakin, bes qundirê her du dizin. Dixin hundirê cêbê de dirin. Her du şiyar dibin, nirin qundirê wa tune ne. Wa fêm kir mesele çi ye. Îca bi xwast dirin mudîriyê, vedigerin mudîriyê. Bes ew ê ku wextê şiyar dibin, heşî we ê ereb ev e fehşa, ez çawa bêjim. Îca bi erebî wilo cir got, Walla melle melle ente niçit ummî. Heşî hazir a la heya fi dîn. Got walla mene tenya tenya diya min heşî we. Heşî we hûn ê qusûra min efû bikin bibirin. Yanî ev bûyereke yanî taybet e mero bêjim. Bila heya fi dîn. Ê ev ê ku kenê mero tîn. Îca her du çûn ew ê. Çûn mudiriyê maaşa wê wir ji qut kirin. Qundrê wa heşê we li wa vegerandin. Bes got carek di ev tiştan tikrar bibe em we diserrihînin. Yanî we ji şixul davêjin. Bes heta ku Ebû Elî li wilo bû, li wir bû kes newîribû ha. Yanî deftera tewqî'ê dibir cem xwe, îdara xwe û heçê dihat gerek biçû emza bikiran û va hat yanî. Navê çi ye? Ereba û hizb vir dû dê bikûn heşê we ya Rabbî. Ev ez gunehkar im ez dibêjim. Bes eyn wilo bû. Yekî şawî nehêje pîvazek xeraba wê telefon bikira wê bigota va hevalek me heye ez ji qîbel hizb ji ser telefon dikim hevalek me heye gerek tu wîna bieyînîn. Ebû Elî jî eynek eyne digot na eger îmkaniyatê wî tune bi kar bike Ez wîna neeynim xêr zî bieynim. Ev heye kar ew heye. Ne mesela nua hizb ev heye kar imkaniyat yani yek bê xebîr bişuxul ya mureqem bişuxul ya nizam çawa gerek imkaniyat nû ye yani kemê qelem û defterê zanibî yani. Carek hinum nerî got ser kêfa hizb nameşe Ebu Elî avêtin û mudiriyê ket destê Ebu Rizûq. Ebu Rizûq jî yek mesîhî bû. Ebu Rizûq însankî wek melaîketa bû. Lê feqet ew dibêje nîzama ku li cem Ebû Elî hebû li cem wî tune bû. Yanî însanekî yanî ew hifza xwe ji xelkê dike. Wextê bû Ebû Rezûq ê muwezzif tên. Tewqî dikin jî bes diwanayê yekê jî îdare nabêne. Ê gihatî nizam ku derê qehwa eşayîra ê nizam ku derê li ku derê ji xwe re dimeşe ê diri sînema jî ê ê min serê we êşand. Ez hêvî dikim tiştek yanî gihand wan ema kenê we jî bê ev jî ez dîsa ez kêfxweş dibim. Û vî rengê bîne ji min qebûl bikim û qusûrê min efû bik bibûre jî yanî feheştî ji me xwest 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 xist nav xebera xwe de û qusûrê efû bikim bibûre û Xwedê li me bibûre û we bibûre û hemû gunehê we û ê me jî ya Rebbî û bibîn xêr û xweşe dê amanî tu Xwedê heta carekî din silav û rêz bi xatirê we.